ji bo çapamenî û raya giştî. Dîktatoriya faşîst a AKP MHP ku hemû derfetên aştiyaneyên tekoşîna azadiya Kurd ji bo çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd daye red kirine. Niha li pêş çavên cîhanê qirkirina li ser gelê Kurd ferz dike. Li dijî vê qirkirinê gelê Kurd li ser bingehekî meşrû bi rêyên demokratîk û bi hemû derfetên xwe diparêzin. Xweparestina civakî mafê herî bingehîn û pîrozê mirovbûnê heye. Rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan 23 salin li dijî tecrîdê li İmraliyê bê navber li ber xwe dide. Zarokên leheng ên gelê Kurd dijî meyla herî mezin a teknîkiya cîhanê bi berdêla canê xwe Kurdistanê û gelê Kurdistanê diparêzin. Bi berxwedanekî efsanevî didomîne. Li girdigehên faşîzma dewleta Tirk dilên azadiya Kurd 248 rojên di greva birçîbûnê de ne. Dîsa li tevahiya cîhanê gelê Kurd bi pêşengiya jin û civanan her roj li meydanan li dijî faşîzma Tirk li ber xwe dide. Dîktatoryaya faşîst a AKP MHP ku li pêşberî vî berxwedana dîrokî têk çûye hemû taktîkên şerê taybet û rêbazên qirêj li dijî gelê Kurd bikartîne. Di vê konsepta qirkirinê de faşîzma Tirk tewre dûdûlî nabe ku mirov û xwezayî bi şewayek xovane bi saxesax dişewitîne. Kateriye ji bo gelê Kurd pir mezin e. Bi sedan jinên Kurd mîna Gulistan doku li Bakurê Kurdistanê ku li gorî polîtikayên qirkirinê jinên ên faşîzma Tirk li Efrînê ye, ji hêla faşîzma barbar a ku di meriyetê de ye hatin rûxandin û ew jî berdewam dikin. Komkujiya ku li Rihayê li ser malbata şen yaşaratkirin, komkujiya Pirsûsê jiyana me ya di jêrzemînên Cizreyê de hatin şewitandin, işkence û îcrakirina endama HDP ya Keça Kurtdeniz Poyraz li İzmîrê, şewitandina malbatekî Kurd li Konyayê, Kurdê ku birên wan ên asîtê hene wekî wala tê hesibandin nayê hewcedariyên xwe ragirîne. Armanca pêla lînca tunekirina Kurd bila kes xwe nexapîne. Ew destpêka şerê navxweyî ye. Nêdî pêwîst e gelê Kurd bi lezgînî tev bigere. Her pêvê bê çalekî wataya xwe wenda kiriye. Têgeniyekî çaleka qirkirinê Kurdan li holê ye. Erdogan û Baxçelî li Konyayê tunekirina Kurdan organize û ew mîmarê komkujiyên malbata Kurdên ku bi şewayekî rêxistî hate rêxandin. Yên ku tekinê qirkirina Kurd radestê xeta berxwedanê dikin, hevkarên vê komkujînê ne. Faşîzma AKP MHP navê barbariyê ku Kurdan tawanbar dike ku Kurdan dikujin. Belê, ew destpêkê şerê navxweyî ye li dijî gelê Kurd. Ji bo faşîzma Tirk Kurdan baş tune ne. Ji bo faşîzma Tirk Kurdên baş nîne. Kurdên herî baş ji bo wan Kurdên miriye. Bextê Roma xayîn nîne. Faşîzma dagirker a Tirk îro başûrê Kurdistanê dagir kiriye. Hemû destkeftiyên çar parçeyên Kurdistanê tehdît dikin. Roj, roja yekîtiya gelê Kurd e. Roj, roja afirandina yekîtiya netewiyê ya demokratîka gelê Kurd e. Dema ku em vê êrişa ne mirovane şermezar dikin, em bank li hemû gelê Kurd û dostên wan nê cîhanê dikin. û bi taybetî jî bank li gelê me başûrê Kurdistanê dikin ku li dijî faşîzmê AKP û MHP tekoşîn bikin.